Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Qamişlo ye. Rêwî Temo berhemek nû derxistî bi navê Lê Dilê ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê berhemê û ekîba kar wê hunermend Rêwî bi riya telîfonê tevlî bernameya Gulava Sibehê bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Lê dilê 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 durista bala milê Te dilê mi girt û bir nîşana minî milê Lê dilê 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 durista bala milê Te dilê mi girt û bir nîşana minî milê Ji te bû ezman barîkeyê lê bdasim dilê. Belê niha jî hunermend Rêwî Temo bi riya telîfonê tevlî bernameyê dibe. Roj baş. Roj baş mamoste Şef. Roj baş ji bo te û pîroz bi berhema te yê nû lê dilê. Spas qurban gelek spas çavê we maç dikim. Belê em çîrok. Destpêkê de ez jî spasiya we dikim Belê. ku îro em bûne mêvanê we di weşana zindî de li ser Bûyer FM ji şanaziyê rastî ji me re. Belê em jî gelekî kêfxweş in ku hûn bi me re ne tevlî bernameyê dibin. Em behsa berhema wê nû bikin her wisa dawîtirîn nûçeyên wê hunerî. Mamoste Rêwî destpêkê em çîroka stranê nas bikin. Ji kengî hûn amadekariya derxistina vê stranê dikin? Her wisa jî ev helbesta xweş ya kê yê û gotin kê jê re nivîsandî? Rastî mamoste Şev ev strana ku lê dilê me hazir kiribû ji xwe Karin bêjin bê şeş heyf me xebat kir li ser. Lê mixabin te dît car cara rewşin ser yekî de têne ger rewş ne weke dibê tunduristî ve girêdayî bin dikarê tiştê xwe yek disekinê lê mixabin rewşeke tunduristî bû min ji bo wilo jî me zû zû bela nekir. Niha baş bûye ew rewş. Sax bê qurban baş bû ew rewş em gelekî kêfxweş in. Ji xwe jî lê dilê ji gotinê Doktorê hêjayî nemir Doktor Feydala Xiznewî bûn. Belê. Gotin û awazê wî nabûn. Me stran jî li Elmanya tomar kir. Li bagekê min î hêja mîks û mastering û belavkirina muzîkê Mîlad Omerî bû. Derhineriya vê projeyê vîdyoklîpê bi giştî grûpa Ehmed Roj kar kiribû. Lê ev stran berî niha te dît bi rengekî amator em karin bêjin belav bûbû piçkî dûrî vê verzyona ku me çêkiribû. Ew jî spasiya wî dikim kekê min î Ehmed Elî ku xwarziyê Doktor Feydala Xiznewî bû bi rengekî amator hingî çêkiribû. Lê berî Doktor Feydala herê ser dilovanî xwe ji xwe min û wîna me têkilî bi hevdû re Girê dabû ku em vê stranê bi rengekî, bi şêwazekî fermî em tomar bikin û em belav bikin. Belê. Belê, gelekî baş. Em nas bikin di derbarê klîpê mamosta Rêwî dîmenên xweşik lê diyar e li ku hatî çêkirin ew komên zarokan. Her wisa ramana klîpê weş ku anî ku diyarkirina wêneyên stûnên hunerê wêjeyê ji bo zarokan armaja we ji vê yekê çi bû? Rastî mamoste şev ev vîdyo klîp ez karim bêjim te dît bi wê naveroka stranê ve xweş girêdayî bû. Me dixwest em bêhtir bidine xuyakirin ku helbest te dît helbest li ser Kurdistanê te dît car cara gotinin derdikevin em ê bê heger bi eşqekê ve bi tiştekî ve girêdayî bê. Ew kesê ku li me guhdar dikin her dem mêjiyê wa çê ser keçekê lê dektor dema ku ew em karin bêjin Kurdistan bi hijêkirinekê ve bi tiştekî ve girê daye yanî bi keçekê ve şebihandiye em karin wilo bêjin. Vêce me dixwest bêhtir di dema me vîdeo klîp çêkir yanî bi rengekî ku. Wek dibistanekê xuya kê alên Kurdistanê wênên hunermenda ê ku weke dibê niha hê jî sax bin cê şanaziyê ne û ê ku çûne ser dilovaniya xwe. Rastî me dixwest bi vî şêwazî em çêbikin vî vîdeo klîpî. Vîdeo klîp xwe jî ji xwe dît li Elmanya me çêkir li dibistanekê li vir me bi ware têkilî girêdan ew grûpê zaroka ku ew jî beşdar bin ber Belê. Baş e demek armanca klîpê diyarkirina ramana helbestê bi xwe, armanca helbestê bi xwe ji bo guhdêran gelekî saeta we xweş. Ez dixwazim pirsekê bikim niha te behsa helbestê kir mamoste Rêwî. Bawerim tu ji wan hunermendên gelekî li helbesta strana xwe miqate yê. Navên mezin helbestên wan te kiriye stran, her wiha têkilî Bi helbestvanên mezin çiqasî giring e ku yê hunermend li helbesta strana xwe miqate be, di radeya yekem çiqasî awaz baş be helbest ne giringtir e? Niha helbet dema îro yek stranekê çêdike mamoste Şev her tişt bi hevdû ve girêdayî. Heger helbest bê awaz bê ji ber ku girêdana wana yek e. Lê di nerîna min de ew helbest dema wateya wê naveroka wê na xurt bê, awaz ji xwe jî xurttir dibe. Yanî ez ez dibînim ew ew wateya helbestê çiqas xurt bê yek bêhtir hunermend jî pê ve tê girêdan, yek jî karê weke dibê naveroka yê na di nav miletê xwe de yan jî ew guhdarvanê xwe jî xweş bidê xuyakirin. Belê bi riya stranê ji xwe nameyên hunermendan digihên cemaweran û ew name jî bi riya wêneyên helbestî yên ku di wê stranê di wan gotinan derdikevin. Ez behsa xalekê din bikim girêdayî mesela asta stranê, strana kurdî gelo çiqasî bandora vê serdema pêşketina teknolojî her wiha sosyal medya li asta stranê kiriye. Nexasim em behsa strana kurdî bikin. Helbet îro heger em werine ser asta civaka medyayê wek social media û meselê dîgîtal yanî baş fêdek daye strana kurdî karin bê bi giştî tiştekî baş e. Ez bawer im tiştê baştir jî çêbin lê mixabin car cara tiştê eks jî çêdibin em karin vê jî bêjin. Yanî îro dema stran çêbibin weke dibê dûrî wê wateyê bê, dûrî wê naverokê bê stran yanî ew jî belav dibe. Yanî hemû karin bêjin bê stranê xweş jî belav îro diya sosyal medyayê û hem jî ê mixabin stran na îro dûrî dûrî wê wî fikrê ku em dixwazin ew peyama ku em bixwazin bigihîna wa kes ew jî çêdibe. Yanî em karin bê başbûn û nebaşbûna her du terefa heye. Belê niha bawer im zêdebûna berheman çêdibin ev yek wekî bandorê li asta ew stranên ku derdikevin dike yanî. 100%. Baş e, ev berhema tê çendîn mamoste Rêwî ku hatine tomarkirin ta niha wek stran wek klîp. Hefta bû. Belê. A ev ya hefta bû ji xwe te dît Stranek ji wana single min nexistibû vîdeo klîp. Ê dî bi tevayî kêfa me dihat ku bi rengekî him stran jî û him jî vîdeo klîp jî da ku milet dema ku nerîna min de wilo ye te dî car cara hunermend in divê em dixwazin strana xwe bê vîdeo klîp biweşên belav bikin. Lê ez dixwazim bêhtir weke dibê him bi çav jî wateya wêna were xuyakirin. Û him jî weke dibê bi deng jî dema ku guhdar dikin yanî ji her du aliyan de xweştir ez dibînim. Belê. Dema ku karîn hebe û derfet hebe ev yek belkî yê hunermend nêztir dike ji bo ji cemawerî wî. Dema ku bi deng û reng û dîmen berhema xwe pêşkêşî cemaweran bike. 100% evna roleke rol dilîzê weke îro ke Mebêjin te straneke single tenê te deng derxistiye bê reng. Hel belkî ew jî wek bê bigihê jimareke ba. Lê di nerîna min de dema ku îro weke hem deng û reng belav dibekî de dezgeh. bela dikin jî ew jî tiştekî baş rastî ez îro bînim bîna min de. Baş e, ji xwe ev salên baş çêbûn ku hûn li dervî welêt in, gelo serdanên we bo Rojava taybet bo Qamişlo hene mamoste Rêwî? Dê di projeya de heye weke nêzîk de ez bawerim ez ê serdaneke min ji bo Rojava hebe. Em jî li hêviya rewşê na ez berî niha hatim lê mixabin piçikî germ bû. Belê niha jî germ e. Jî ez dema ez hatim Bêca ez hingî hatim rast em piçikî westan. Mixabin ev demeke dirêj e jî em dûrî welat ketine ev jî ev nêzîka 20 salê min ku ez li Elmanya dijîm. Carina em dûrî germa welat xweş e. Belê. Lê gelekî ji te'dê jî car carina lêkî dike Belê. rastî. Bawerim ji 2013 hûn li Elmanyayê dijîn. Na ez 2005 bû ez 2005. Qamişlo derketim. A 2005 de ez li Elmanya de. Belê, em nas bikin gelo di bixçika projeyên we yê hunerî, berhemên nû henên hûn li ser kar dikin di dema pêş de derkevin? A min rastî haziriya di stranê dijî kiriye mamoste Şef. Ji xwe ji yek ji wana ji gotinê birayê min Serok Temo ji awaza min e. Belê. Her wiha stranek ji karim wê jî bêjim ji xwe gotin û awazên helbestvanê nemir Seydayê Tîrêj in. Min ew jî hazir kiriye. Ew jî bawer im di demeke nêzîk de em li ser kar dikin. Di demeke nêzîk de ew jî wê belav bê bi şêwazekî hem wek bê stran û vîdyoklîp ew jî wê belav bê. Belê cureya vê stran van her du stranan evînînê neteweyî ne yan ji her du cureyan ev berhemên ku Ji her du kaya ji aliyê Seydayê Tîrêj ve ji xwe netewî ye ew jî bi rengekî ne kêmî yanî ne dûrî wateya lê dilê ye. Belê. Lê ya dî bêhtir evînî ye. Em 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 niha nikarin nava nas bikin bira nişka ve yan tê bêje bê navê berhemên te yê bê çi ne? Nav Xwedê bere wilo weke dibê bere niha bimêne. Bila bila saet xweş mamoste Rêwî dawî tu bixwaze tişkî bêje kerem bike. Spasiya we dikim mamoste Şev rastî wek bûyer wek dezgeha bûyer ku hûn herdem roniya xwe davêjine ser çand û hunera kurdî rastî çê şanazî ye. Her wiha kesê ku li me guhdar dikirin niha ji xaka Qamişlo min çavê wan maç dikin silav û rêzê bo we. Viya min roja hî derbas bibe. Baş e, gelek spas ji bo te hunermendê Kurdî ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Qamişlo Rêwî Temo. Car dî pîroz bi berhema te yê nû lê dilê hêvîdar im her dem tu serkeftî bî. Spasiya we dikim, gelek spas qurban. Spas xweş. Lê dilê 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 durista bala milê Te dilê mi girt û bir nîşana minî milê Lê dilê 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 durista bala milê Te dilê mi girt û bir nîşana minî milê Ji te bû ezman barîkeyê li bdasim dilê Erdê tav daş te şekir Esin hûn te şopilê. Evîna te bi xwe xweşî xiste kakilê. Çi cara pirsa te tê hişê min di selsilê Dibakim ka derkeva ji perda wî Evdilê Xwezgîniyê te va ez im zû serûka xwe gilê Gava pêşna te nekim digerim li Bûsilê. Te dibînim çav xezal rûweka pelê gulê. Kezî marên hilûzê dirêjin ji ezelê Bû bi mûdane kuştin seher bazên Babilê Bejna te çi bilind e çiya jê dizelzilê Rû bi rû li nav baxan hîn bi hîn dixemilê Lê dilê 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 durista bala milê Te dilê min girt û bî nîşana min î milê. Buhişta bi erdeyî xwe naxabin ti cilê Divim mêvanê te bim şevên tarî ji çilê Heger em bigihin hev wê şahî bikemilê Wê mirin sivik bibe wek çermê bibe dilê Lê dilê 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 durista bala milê Te dilê min girt û birî nîşana min î milê Lê dilê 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 durista bala milê Te dilê min girt û birî nîşana min î milê Ji te bû ezman barî geyê li besim bilê Erdê tav daş te şekir hesin hûn te şopilê.